Wezîrê Derve yê Tirkiyê Hakan Fîdan dibêje Serokê Sûriyê Beşar El Esed ne amade ye pêwendiyan bi Tirkiyê re asayî bike, normal bike û li gel opozisyonê rêk bikeve. Fîdan eşkere kir ku her du alî li hev bikin û şer di navbera hikûmetê û opozisyonê de edî wê çênebe, daxwaza wî ev bû. Wezîrê Derve yê Tirkiyê ji Amerîka jî xwest ku êdî alîkariya YPG'ê neke. Got û bêj di navbera wan û berpirsên Amerîkî de jî li ser vê mijarê dibêje berdewam dikin û erênî dibîne. Hakan Fîdan dibêje ji bo wan mijara bingehîn paqijkirina herêmê ye ji pkk û YPG'ê. Wan bi piştgiriya Amerîka yanî hem YPG û pkk li gor îdiaya wî bi piştgiriya Amerîka ji sêyan yekê xaka Sûriyê dagîr kirine. Wezîrê Derve yê Rûsya Sergî Lavrov jî got, Îşaretên baş hene ku pêwendiyên di navbera Tirkiye û Sûriyê de baş bibin. Hem Şam dibêje wê yekê dixwaze hem jî Enqerê. Mosko jî wê ji aliyê xwe ve piştgiriya proseya başkirina pêwendiyên di navbera Enqerê û Şamê de wê piştgiriya wê bike wê bilezîne jî. Em ê îro li ser vê mijara siyasî biaxivin. Bedir Mele Reşîd lêkolînerê Kurd e ji Îstanbulê. Wê li gel me be. Kek Bedir dema te xweş be bi xêr hatî. Destpêkê dixwazim vê bizanibim. Sedem çi ye ku Sûriyê daxwaza Tirkiye red dike û naxwaze li gel Tirkiyê li hev were li ser mijarên siyasî yan jî pêwendiyên xwe asayî bike. Dema xweş be birayê Dilbixwîn û a temaşevanên min ê hêja te ve. Bi rastî hikûmeta Sûriyê gelek cara me anî ziman ava han ti carî lihevkirinekî naxwaze gi ew hevkirina han belkî wek dibê destpêkirina guhertinekî bi rastî di hundirê Sûrî çêbike. Ji ber gi daxwaziyên hikûmeta a Tirkî nî giş ji rejîma Sûrî dike li ser du aliyan wek em dizanin. Yek jê mesela Qesedê yê û şerê bi hev re gi li dijî Qesedê bikin, yanî ne bi la şerê eskerî bi yanî belkî ê siyasî bik hikûmeta Sûrî gelek tişta ji herêmê bikişîn û tiştin wisa bike. Ji aliyê di vê hikûmeta Tirkî dixwaze mesela penaberê li cem xwe û ê di hundirê Sûrî de yanî ê gi di aliyê di herêmê di bin destê Tirkî de di aliyê Idlibê wa ve wêna çareseriyekî jêr bibîn. Hikûmeta Sûrî ji ber gi dizane Tirkî ana gavek avêtî bi taybetî di mesela a aşîtiyê di axaftinik dest pê kirî hatî kirin li ser di medya Tirkî de wek hûn dizanin temaşevanê hêja tev jî dişopînin ev axaftina han bi rengekî pir bilind bûyî. Li aliyê dikî heyî hikûmeta Sûrî heyî Rûsya heyî Îran heyî. Ev hersî aliyê han ji ji çi Meselekî aşîtiyê ya li hevkirina gi di navbera Kurda de çêbibe li Kurd û hikûmeta Tirkî, dewleta Tirkî de, di hundirê Tirkî de be ya di hundirê Tirkî û qesedê wa de be û dizanin gê eva han ne ji xatirê wa re be ne ji bo menfeete wana bikeve. Li aliyek di jî heyî Rûsya, Rûsya berî vêna Bi du roja jî mane daxwaniya Lavrov hebû. Di wê daxwaniya xwe dî eynî ji nefsa çîkêr dabû, malperêr dabû a tirkî re. Gotibû em pir matmayî mane ew em pir ecêbmayî dimînin ji mesela gi tirkî dixwaze wesatetê çûn û hatinê di navbera me û Okranya de bike lê ji aliyê div jî gelek sîlah û çek hîna dişîne ji Okranya re. Ji aliyê Rûsya jî gelekî pêve bi zor tê. Geana Tirkî bi welatekî yekî ji ê sereke yî gi çek û sîlah dişîne û drona dişîne ji Okranyayê re û ew çekê han dijî Rûsya tên bikaranîn. Ji ber wilo Rûsya dixwaze di sê çar tişta bi hev bigirêde. Yanî yek ji mesela Sûrî û lihevkirina Sûrî nî gi ji menfeeta Tirkî re yî û li aliyê di kêmkirina sîlahê gi bigihê Okranyayê ji aliyê Tirkî ve. Ev ev hen ev mijarê han hene û gelek mijarê din î wek mesela Xezzayê û mesela Îsraîlî gi êrîşî Şamê bike yan êrîşî Îranê bike û mero bîne ber çav mesela aşîtiyê nî gi Tirkî dixwaze bike. Hikûmeta Sûrî dixwaze hikûmeta Tirkî vegerîne xalekî gi zor bi tê de. Yanî çareserî li ber wê na nexuya be. Û em dizanin ku di hundirê Tirkî de mesela aboriyê pir rolekî wênî mezin heye yanî di di dexta xelkênî li ser hikûmeta Tirkî de yan hundirê herêmê di bin desthilatdariya Tirkî de ji ber gilwêdekî rêveberiyekî xwevcihî çênabe, serrast çênabe. Aloziyê ewlekarî, aloziyê ekonomî, aloziyê ê civakî pir dibin û berdewam dibin. Yanî li aliyê herêmê wek Idlibê wana nasnameya xelkê tune. Ev gelek tiştê han kêm in ji xelkê. Hikûmeta Sûrî dixwaze îbtîzazekî bike li ber gelkî mezin ji Tirkiyê re. Kak Bedir, meselen berî vê bi demekê me tiştek bihîst ku Amerîkî hewl didin, dixwazin diyalogek di navbera Hêzên Sûriya Demokratîk, HSD, û Tirkiyê de dest pê bike. Nizanim tiştekî wiha te bihîstiye yan na, yan jî îmkana vê yekê heye? Yanî li gor gi serokê ê Qesedê anî ziman Mezlûm Ebdê gi hey yanî tiştek dan û em nebêjin dan û stendin belkî hinek name di navbera wan a dirin û tên. Ji ber wek ana me anî ziman jî mesela aşîtiyê nî gil Tirkî gi bê axaftin li Rojava û Bakurê Sûrî perçekî gê jê neyê birîn. Yanî bêhtir em ê wek karin bêjin ji alîkî bi gelek şîrovekerê Tirk ya siyasetmedarê Tirk vê nin tînin ziman jî. Dibê ev mesela aşîtiyê vê carê bêhtir li ser Rojavayê ne li ser hundirê Tirkî bi xwe yî yanî. Ji ber vê vê wê dekê Tirkî dixwaze wir çareser bike ki bi rengekî ji renga. Ji ber wilo bawerî heye gi nameyên di ber di navbera Qesedê bi Mesedê bi yanî rêvebertiya a Bakurê Sûrî rûd a Tirkiyê rdirin û tên. Lê mero nikare bêje bê çi qeysî ew giyanê kîja astê û ew ê han ew gavê han bi bi hema xurtbûniya a di hundirê Tirkiyê rdiçû tê bi eynî gavayî yan na. Ji ber li vê dekê Tirkiyê dixwaze Yanî li vir siyasetekî gelekî wek em ê bêjin hesas di vir re derbas dibe. Yek jê ji alîkî vi Tirkî dixwaze bi Rûsya û rejîma Sûrî û Îranê li aliyê Bakur û Rojavayê Sûrî re bidûbistîne û meseleyê çareser bike. Li aliyê di îro wezîrê ê dervenî Tirkî anî ziman yanî di eynî axaftina xwe de wextê behsa wê dike dibê li Rojhilatê Sûriyê li Rojhilat û Bakurê Sûriyê dibê dewletik di heyî ew Amerîka ye êg em ê pê re ser mesela YPG wana didin û distînin. Ê baş e Amerîkî wê daxwaza Tirkiyê pêk bînin? Tirkiye her îsrar dike dibêje piştgiriya xwe ji YPG'ê qut bikin û û dibêje yanî gotûbêj ser vê meselê hene. Yanî îmkan heye îmkan heye ku Ev me gelek cara zimanî ziman me jî bi xwe anî ziman re ji wa berpirsê Emerîkî nî me ew li Stenbolê bê ya carna li Erbîlê çê li Hewlêrê çêbû bi me ew dîtibin û ew jî vê daxwaziya xwe tînin alîkî bi ziman bi dixwazin di navbera Tirkî û Qesedê de Alozî dakevin ya li hevkirinik çêbibe. Emrîkî vî tiştî dixwazin. Lê Emrîkî mero nizane bi siyaseta dewleta nî çawa bi rê ve dixwazin tevahiyê jî bibin. Ji ber li cem Emrîkiya jî mesela danûstandinê wan î bi Tirkî nî wek dibê ser bi ser re hene. Ê Rojava heye û ê mesela wan î gil Başûrê Kurdistanê jî heye. Lê Emrîkî vê natînin ziman. Yanî yek gelek carayî Emrîkî vê na ji Tirkar jî tên ziman gil hevkirina di navbera Meclisa Kurdî de ENKSê û Rêveberiya Demokrat ya Rêveberiya Xweser gi çê bibe ê ew jî ji menfeetê herêmê re bin û ê ji menfeetê Tirkî re bin wextê gi bigihê armancê xwe nî gi bi dilê va xelkê ê gi tê de nî yanî ê ENKSê bi û ê rêveberiyê bi. Ji ber yek ji wan meselê serekenî di wir de çareseriya a xelkê gi ji hundirê pkk bin û li Rojavayê Kurdistanê bin. Ji ber wilo wextê gi ew jî bê çareserkirin Emrîkî bê najî tînin ziman gê meselekî Tirkî nî gil wê dekê bê çareserkirin. Emrîkî dixwazin vî tiştî bikin lê Emrî wek em dizanin li di herêmê de çawa me anî ziman mesela Rûsyayê û Ûkranyayê û ana Îsraîl û Xeze lê zêde bûye. Gelek bûyer hene ê gê tesîra xwe lê dikin. Yanî a Xezayê wana yek jê mesela a di Iraqê de gi Îran gi Îran dextê pir li Bexdadê dike gi Emrîkî ji herêmê vê xwe vekişînin. Wextê Emrîkî xwe ev dexta han dibe Emrîkî dixwazin ji alîkê vjî xwe li Rojava û xwe li Başûrê Kurdistanê xwe bi xurttir bikin li wê dekê ji bo karibin tewazunekî balansekî bi bi hikûmeta Iraqê re û bi bi Îranê re ji pişt wav çêkin. Ji ber wilo destê Emrîkiya jî di ji alîkî vê sê çar dosya melef hene, her sê çarka ji bo xatirêk vê armanca xwe bîne cî bi rê ve bi. Yek jî jî mesela a mesela herêma Serokê Herêma Kurdistanê Nîghat Tirkî berî hilbijartinê ê ê herêmê. Ev yek jî bû gelek xelka anî ziman gi li vê dekê daxwanî daxwaziyek heye ji her sî aliya ve em bêjin Emrîkî, Herêma Kurdistanê û Tirkî gi yanî wek tu bê teawunek bi hev karek bi hev re çêbibe di vê meseleyê de. Heye yanî ev daxwazî. Gelek spas. Lêkolîner Bedir Melle Reşîd ji Îstenbûlê. Spasî ewe dikim.